Ev dem û hemû demê we xweş be temaşevanên Rojava TV bi xelekeke nû ji bernameya Dorbîn em li pêşberî we ne. Temaşevanên me gelek taxên bajarê Hesekê ji bilî pirsgirêka sereke ya avê niha pirsgirêkek din jiyan dikin ew jî pirsgirêka kehrebeya jenetoran e. Gelek taxên bajarê Hesekê wek taxên Miftî û Til Hecer û Salihiyê şêniyên wê gazinan dikin û dibêjin ku di van demên dawî de şêneyan heqê Kehrebeya ampêran ya 16 saetan dabû ku ew jî serê ampêrê 30 dolar dabûn. Lê dibêjin di çend rojên destpêkê de ew kehrebeya 16 saetan dan wan û piştre vegeriyan 8 saetan lê hîn jî pereyên sîstema 16 saetan ji wan digirin. Temaşevanên me em ê îro berê xwe bidin van taxên bajarê Hesekê li gilî û gazinên xelkê di derbarê sîstema kehrebeyê û danîna an jî dayîna pereyên 16 saetan û li ser sîstema 8 saetan em ê li gilî û gazinên wan guhdar bikin, piştre jî em ê berê xwe bidin aliyên pêwendîdar û li sedemên van pirsgirêkan guhdar bikin. Merhaba ji Ser çava ahla sehla. Çawa yî? Sekê em te nas bikin? Muhammed. Ji qam ji Hesekê? Ji Hesekê. Kijan taxê? Ji Miftî. Em werin ser pirsgirêka kehrebê. Pirsgirêka kehrebê bi awayekî giştî li taxa Miftî çawa ye? Ê bi Xwedê kahreba nîzamî te dît tune yî bi carkê re. Ji kengî nehatî? Ê axî ev heyî zêdî salkê sal û nîvkê çêbûyî. Yek car ha yanî sanîk jî nayê. Giş bûyî ser molda kamil. Yanî anekê tevî ku kahreba nîzamî nayê jî di xiyarat li pêşa xelkê me ya taxan ya ya muwelîde ne. Baş em werin destpêkê li ser muwelîdata. Pirsgirêka muwelîdata bûye bûye pirsgirêkek nava bajarê Hesekê de û li piraniya taxê wê jî belav bûne. Dibêjin çi? Dibêjin sîstema 16 saeta hat pêkanîn. Dibêjin me serê ampêrekê hinek 10 dolar dane, hinek 20 dolar, hinek 30 dolar jî dane ji bo wê. Dibêjin piştî ku me perê xwe dane, ev nîzam ne tebeqê ye. Çend rojan 16 saet ji me re hatin û ji xeyrî wê nema hat. Ev yek jî li taxa miftî jî vî rengî çêbû. Veya jî wilo çêbû, yanî got 16 saet, me heqê 16 saeta da. We her ampêr çi qêse da? Ana wê çaxê ewila ev qerar derket serê mehê 26 hezar me da. Ê sekenî ha. Em serê sekenî dibêjin ku 26 hezar xwediyê moldê jî 26 sent. Bes ji destpêkê de ne 16 saet vê dixist 15 saet. Saetek hela vê adî bû. Deh rojê ewil piştî deh roja îja ma bû wek teqnîn. Walla îro mazot negiyayî me 8 saet. Yani heta meselen ser Facebooka jî yanî qana çîkê belediyê dadixistin ino îro 8 saet. Îro meselen mazot nexericandine 8 saet. Rokê wilo rokê wilo rokê wilo zêdî zêdî îja wek bê deh rojê dawî ew ew ma 8 saet. Te nas kir çawa? E. Ê li vê dekê meselen mesela va beledî nas dikî îro 8 saet e. Sibe 8 saet e. Teyîb tu zanê min heqê 16 saet dayî. Tu çima qala vî tiştî nakî yanî ev 8 saetê ku ji me derin me heqê wê dayî kaş kurd derive ya. Mesela ji xwediyê me dêr dibêjî dibê yaxê wan jî heqê 8 saeta zêde ji me stendine. Ser belediyê bi ser mehrûqata dixistê wan de. Em darin wir xeyo dibê nane wilo. Hûn dirin wê dikê, hûn dirin belediye, hûn girî gazinê xwe dikin. Em gazinê xwe dikin yax. Gazinê xwe dikin Xwedê tu me bi devat qeniînin lo ino walla Qamişlo nadin me, Xwedê mazot ji me re nehatî û nizanim çi em vedigerin vala. Û ew perê ku we da? Da çû haw. Çû haw. Baş ji we re nabêjin û wê we biewdînin rojê pêş. Na qala tawîdê tune yî te nas kir û gelek carî jî meselen wextê te dî dibê dibê molid dinya germ e molid dietile. Yanî hene meselen saeta dietile hene nîv saetkê dietile. Ev jî meselen ji kîsme de re te nas kir dibê yax dinya germ e. Yani heta carkê me ji xwediyê moldêr got me got xeyo dinya germ çima wextê pera ne dinya germ meselen tu kamil ji min disîne. Ê yaxî cewab tune. Me nas kir. Di vê dekê de bajarê Qamişlo taybet bi taxa Miftî de nîzama 16 saeta û a 24 saeta jî heye yan tenê 16 saet in? Na na 24 jî heye. Ew çi qeysî distînin serê em? Ew ya nizanim. Ew gor qerarê go ez wê qey 10 dolar bû wê çaxê bes min nekişandiye nizanim. Ê me te dîl malê me taqa daniye. Yani 16 saet jî ji me re ne lazim. Ê me 8 saetê mesaî tenê ji me re lazim. Bes bi şekil am em diştexin. Bes 24 xwedê min nekişandî nizan. Bes qala 10 12 dolara dikin ha. Taban ew jî di ber 2 saet 3 saet illa bitefînin. Yani ne 24 saet safî ye. Ne 24 saetê kamil jî didin. Na. Destê şeveqê ji min qey 2 saeta got dibêjim molid direyihînin yani. Baş. Ev tadarî çawa li we dike? Meselen di nav re saetekê, di saeta, sê saeta xwe dikin. Ji xwe tu dibêjî vê fetra dawî tu jî heşt saet tenê 16 saet. Erê tade dike bi îtîbar ewelen dinya germ e. Yanî di nîv saetê de bitefîne tu zan bê bê cewê me çawa yî te nas kir çawa. Ê ev tade li me tê meselen yek dibê wela min pere kamil dayî ev jî meselen tade yî. A ser vî tiştî îja em bên ser aliyê tîcarî. Aliyê tîcarî te dî meha çû gelek meşakil çêbûn. Meha çû şeş dolar ji me stend ê xwediyê moldê. Ana vê mehê bê qerar û bê tiştek got ka heşt dolar. We îtîraz ranekir? Taban ne şazdeh saet ha ana ê mehelatê me vir deh saet e. Deh saet e. Deh saeta vê dixin. Ji dehê siba heta deh yazdehê êvarî saetkê dua jî di ber tefîne. Ana ke tewqît baş e ji me re bi nisbê ji vê şer'ê re. Bes ino ti carî xwediyê moldê di gor qerara belediyê pere ji me nestendî. Ê ana beledî dax bê bê meselen xeyo pênc dolara ji wan bisîn wê bê mirna we. Ana ez kir çawa? Baş hûn îtîradê ranakin. Ti qerar derneketî ji ber ku. Erê ana ana va qerar derneketîne me jêr got dibê wela wilo yî. Baş hûn nedin em pê naxin. Hûn ji belediyê re nabêjin hal û meselê wan wilo. Yaxe em derin belediyê re em pê rûdinê tu dibê qey xwediyê moldê me re yî. Yanî munaqeşa bi me re dike xwediyê moldê li pêşiya me yî tu wek muberîrata ji xwe re dibîne wela wilo yî wela mazot buha yî wela zeyt buha yî wela dolar buha bûyî nizanim çi a ji van ştexalî em çi qeşî çi dikin carna di ber re dibê wela va me li jinê derxînin. Bes em ne li jine dibînin û ne qetekê. Yanî telebê me ge em heta bi nivîsandinê nehew bi devam den. Bi nivîsandinê derin şekwê diqedimînin em hel nabînin. Yanî telebê me bi ku derin davêjin bin tawlê çawa dikin em nizanin. Ha ev e wela. Baş. Niha em ê herin cem aliyê pêwendîdar, aliyê berpirs. Gilî û gazinê we çi ne gog em bigihînin wan? Ê ana dixwazin meselen serê vê mehê vay ana vêya heşt dolar ji me sten, ser çi esasî ji me sten? Kala qerarekê derxînin salhê me re bi teb'en ne salhê wan re bi. Em dixwazin qerarek derkeve xasen ê tîcarî yanî meha çû got wela tîcarî ne med'ûm e û sekenî med'ûm e. Yek çima yaxî ma qey em jî malê me hen û çî kim qey mehelat em çi qeys derdixin yanî belkî we dît jî meha çû Mesela hinka digot mehela min 250 dolar kiriya wê. Ez ê 200 dolarî bidim kahrebê ev 500 600 dolar. Şexîlek cem wî hebe 100 dolar ev 600 700 dolar mesrûfa a mehêyî a mehelê ma qey wê yek çi bişixule heta 700 dolarî bide van tişta. Yani ve gelkî giran li ser me. Em dixwazin ev mesela dema ser tîcarî rajênê bilexînin vî tiştî. Ev daxwaziya min. Gelek spas bo te. Ser çava li ser. Merhaba ji te re. Hele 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 ser çava. Çawa ye? Sağ be. Em avê dixwazin. Em Hîn me te nas nekiribû. Na destpêkê dixwe bim nas kirin. Ev cirnikî me û Ebû Kawa. Ez jî cirnikî me. Tedî ev mala Ebû Kawa çand û hunerê de ne. Ser çava. Sağ be. Ana bê bistê çûnê. Em li rewşa avê bipirsin destpêkê. Rewşa rewşa avê çawa yî? Berî gon behsa kehrebê bikin. Tune tune av. Av ava stêran ma hûn jî zanin stêr digerin. Her her sibûhê em ê zaroka êm em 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 bi 500 600 hezarî avê dadigirin. Wallah her kê di bermîl e heftê heftê hezar em timî dadigirin. Ma ka av la xweska ava hîn me cirkê xwe nî ez ziftanî neşitine. Baş. Ev ji ber ku me pirsgirêka avê pirsgirêkek sereke bû me behsa avê kir. Kehrebel cemo çawa yê? Giliyên xewdiyê taxê hene dibêjin ku perê 16 saeta ji me standine û kehreba 16 saeta ji me nayê. Wala em vê neqlê nadin. Ew ew hil firin eyn beledî bi xwe bê em nadin. Ma ji bo çi vê me me hat vê xist me da vê mehê ji me stand û deh roja vê nexist vê mehê de û qut kir nema îca ana heya saet duwê nîro nayê. Di do nîro nayê pênc diqetîne heya heftê êvarê. Aha wilo. Wallah vê neqlê ew ew hil firre em ê jê qut bikin. Karin ma em ê ji ku bînin ma qey ma milet hema qey perê milet kom kirî. Û av dagirtin û heqê kehrebê û heqê ev. Kirêyî û ev heqê niza çî ma ma çi ma têra. Hûn narin cem xwediyê moldê hûn nabêjin çima hûn wilo dikin. Î ma ka hîn hîn serê me hê nehat hîn ev mehaya hîn negeriyayî. Ma bavê wan deh derba çû. Hatin ji bo mazotê kertê mazotê. Di derba pere ji me stend. Bavê wan çû gilî kir jî. Hela cara ewil herkê 5000 me da me got bera qe jî. Wê her sê cara çûne vê komînê û hatine ka Tezkere çikê xwe werîn, deftera aîleyê xwe werîn. Birin. Car dî me dî got ka herkê pênc hezarî di. Ji bo çi hebû ma me tenê me 6000 li li heqê van kirtana day. Baş e. We çend empêr kişandin ê vê kehrebê? Xwedê ê me herkê şeş in. Şeş empêr. Her empêrekê çi qeşî we digirin? Ê wela law nizam pazdehî 20 xwedê ew bavê wan did û zarok did ev nizamî. Yanî we perê 16 saeta dayî û heta niha kehrebe nehatî ji we re ya 16 saeta. Me da ne nehatî vê neqlê vê mehê dî ne şixulandî. Serê mehê çend roja vê xist ha. 16 saet. Yanî geh qut dikir û geh vê dixist. Me got deqey mîtor ya xerabe yî, geh digot mazot tune yî, geh digot mazotê nadin me. Rabû û nema bi derkê re anî. Nema anî perê xwe jî birin. Hela heya îca serê vê mehê ka bê çilo. Hûn narin gilî nakin ji we. Xwedê em em ê min got ne min got nadin îca nizanim. Em gişî nadîn em ê qut bikin. Îca hawa beledî bera beledî jî. Mala wela xelk jî feqîr in. Ma ka çey ma îsal mûsim jî tune bû. Her her were meaşkê destê wan wê siba herin êvarî bê wê siba herin êvarî bê. Ma qey tim meylûnîr me. Pîre gulavê ku me ji bo mazotê ma qey sefere ma ka ma 5000 vera qeş. Ma her carê bişîn û ka 5000. Dibê ma nanê xwe pê dixwin. Çi bo çi nanê xwe pê dixwin xelk jî feqîr in. Wala hinek jê dîsa ma hevkî ji me ro diqedin ma hinek jê ji wan jî naqedin. Baş niha em ê herin cem aliyê mesûl em ê herin cem aliyê pêwendiyar gaznê te çi ne gok em bigînin wan? Gaznê me çi bi Xwedê me avê dixwazin. Av. Hema tiştek tune bêyî kehrebê jî dibe. Bes hema av. Av hebe hema em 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 çê çê dora xwe nikarin bişon la. Bi Qur'ana Muhammed hîn cilkê me ziftanî neşiştî. Me wilo avê tine zirê diyê. Ji ber avê. Evê va ev ke me keyfana em ne ji xwe re vê naxin ji ber avê em hundir difetisin heya çike kehrebe têm saetkê wan ji xwe re vê dixin dîs dibe dimirînin. Ya av tune yaxê wela em di ber avê re nagin. Mehkam çi hema em avê dixwazin û hew. Saet xweş ye. Sax Rabbî sax Rabbî sax. Merhaba ji te re. Gelkî bi xêr ser çava. Tu çawa yî? Walla tu sax be. Dest bikin em te nas bikin. Bavê Îbrahîm e. Ji Hesekê. Ji Hesekê Til Hecer im, şari'a camî ya Hlûyat li Umar im. Baş. Di vê dekê de dibêjin pirsgirêkek heyî, pirsgirêka kehreba a jenetora ye, a muwelidata ye. Dibêjin ku xwediyê muweldê ji xelkên taxê xwestî ku perê 16 saeta bidin ji bo kehreba 16 saeta were. Lê em dibînin ku welatî gazinan dikin, dibêjin 30 dolar ji me girtine heqê 16 saeta, heqê mehekê û 16 saet ji kehrebe ji me re nayên. Gelo hûn hûn jî di vê rewşê de jiyan dikin? Walla bira yanî wilo bû û stendine heqê wê, selefen stendine. Esas vê mehê me biewdînin. Ana va şebabê moldê val harênin, gotî dê mehê xwanê bikin. Yanî a mesaî û a sebahî mesaî û a 24 a. Em jî bendî qerara wan in. Sîstem aneke li cem we çawa ye nîzama saeta? Xwedê ana ji saetê du heya pênc tê, di duê nîro heya pêncê êvarî û ji heft heya duwazdeh şevê tê. Ana wilo ye. Sibehê hûn ti kehrebê nabînin? Ê me yanî ana vir gelek xet çêbûn. Te dî êvarî heyî û sebahî mesaî jî heyî 24 e. Heseb yek îmkaniyatî. Ana yê meselen sebahî mesaî cem me hebû. Yanî zêdeyê taqeta min jî bes mecbûrî yanî dinya germ e û û va îro çend roj meselen ji pazdeh mehê vir de qut kirine a sebahî mesaî qut kirine. Çi sebeb e em nizanin û esas perê stendinê ê ê 16 saeta ê vê mehê bi elemê biewdînin. Û wek mişter got vayê mal dê val harê gotî dê mehê xanê bike esarê em bêrata û bê çilo biqesimînin tewzîa kehrebê a a herro meselen. Hûn narin cem xwediyê moldê hûn hûn sebebê napirsin. Î wellahî yanî mesela çûna cem xwediyê moldê yanî mê mana xwe şêr bêjin ya ê bê ti cewab ê çi cewabê me de. Ê bê mesela wek ana va ana min şêr ku wan bendî dehê me hên çi qerarê da kem ji belediyê ji cem wan em nizanin. Hûn narin belediyê hûn ji belediyê re nabêjin û pirsgirêkek bi vî rengî heye werin ji me re çareser bikin. Ez bên belediyê fikra tîlaê ser heyî yanî ev mewduê han bi îtîbar ma em ma beled bi çûçik û mana elemê xaneyê yanî û ew dibînin yanî kehreba meselen vay sibaha heya saet duê nîro meselen tune yî û ekîd alem dipirsin û û dipirsin li belediyê cihê moldata em jî bindî belediyê û qeraratê belediyê ne yanî ew jî belkî diqedirên wed'ê molda xwediyê molda. Yanî dinya germ e meselen zêdeyê taqeta moldê ye. Yanî tişt hene divê em jî aliyê xwediyê moldê bikin. Yanî ne ma giş em em lomê li xwediyê moldê bikin. Û ya sîdî em çi tiştê baş hebe em dixwazin. Baş. Nîzama heşt saeta cem we çawa ye, a 16 saeta cem we çawa ye û a 24 saeta cem we çawa ye? Xwedê ha tişkî wilo zelal tune ye. A heşt saeta ji du heya pênc wek mişter got. Û ji heft heya 12 şevê. Elesas berê ji a a sebahê mesaî ji nehê sibaha dihat sêrê bû heya 12 şevê. Baş bû bi şekî giran bû jî li alemê bis. Ew çi qeysê ji we distandin ew? Dê bi zebt ez nizanim yanî deh dolar bû em pêr kêm euro wallah bi ji bo ez gunehê wan jî ranecim. Erê wallah. A 24 saeta? Wallah min nekişand ya 24 saeta qota min nake. Ez nizam tê la fikram ser te neyê wallah. Baş e. Anakê hûn ti zehmetiya nabînin. Hûn meselen va li gorî welatî jî dibêjin hûn 30 mehî hûn 30 dolarî didin heqê mehekê heqê ampera û karebe ji we re nayê. Hûn vê yekê hûn çi zehmetiya dibînin? Zehmetî ino yanî em nêkar in yanî em hêvîn in. No meselen te dî serê mehê misbex distînin. Ino xelkê biawdên xeyo. Yanî ew jî mubadirak baş bi ji xwediyê moldê. Wextak venegerîn em ê çi bikin? Em jî wek vê alimên. Gok venegerîn hûn gilî û gazineyên xwe nakin û narijin aliyên pêwendîdar? Hene, hene camêrê wek ku hene diqedimin meselen ji belediyê ji qismê moldata re û wek bê li rayê ewel exîr ji riya belediyê re û qismê moldat. Bi awayekî giştî yanî li vê dikê bi şekil am esarê em pê re ji we re munasib in. Xwedê yani îro tu bê ser yani mistewa yani wedayê Sûriyê ana iqtisadî ser gişa zehmet e. Jinka diqede jinka jî zehmet e. Û Xwedê çêkil û elhamd yani baş dîsa em ji ber xeyrî xwe em bên yani kehrebe heye. Yani nimet îro roj şekî giran e li alemê li cîna. Ya sî me bihemlîn heya Xwedê Teala ferecekê li me û vê alemê veke. Kehreba nîzamî li cem we nayê? Na, nayê. Yekcar? Yekcar nayê. Belkî ev zêde şeş meha erê xweş nayê. Nehatiye tiştek. Erê wallah. Baş e. Banga we çi ye? Daxwaza we niha ka çi ye wek welatiyên vê taxê? Xwedê wek va camêrê vana go yanî em bên xedemata mesen an ji aliyê belediyê xedemat yanî dikare bê sitîn sebîn bilmiyê baş saetan xweş. Bes ana ji aliyê avê Texsîr heye ji kê em nizanin. Ana haratnê din mezemat hene yanî ji sibehê carkê av digê wan. Xelk feqîr hene. Xelk feqîr hene yanî hinek hene ji wan naqedin. Ma yanî wilo şekî av wilo yanî misaede bikirana yanî sarîcê avê mesen. Yanî ê belediyê mesen her 15 roja 20 roja tê. Ji ber ê xas sarîcê xas bi şekî erzantir e. Baş e yanî badera. Te behsa avê kir, rewşa avê li cem we çawa ye niha ka? Av walla va tê dibîn va sarîc li harê. Bermîlê bi çi qeysî dadigire? Bi 35 hezar e dadigire. Ê ji hin karê giran yanî 35 hezar yanî îro însanek amil bi rojayê 35 hezar bi zehmet e yanî. Gelek spas bo te. Ser çava gelkî bi xêr ser çava hatine. وسهلا ser çavan. Çawa yî? Baş in sax bim ehlen. Dest pê kin te nas bikin. Estaz Muwafaq im ji Hesekê min Tel Hecer in. Baş. Pirsgirêka kehribê li vê dekê li Tel Hecer gelekî zêde di nav xelkên vê derkê belav bûye. Dibêjin xelkê di vê heyva çûyî de 30 dolar da heqê amperên ku gerek 16 saetan bişixulin. Lê dibêje ew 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 nîzam nehat tebiqandin, pêk nehat. Û hûn çawa dibînin vê yekê? Xwedê ji bo kehrebê mewdû gelkî xerab e di kehrebê de. Yanî li vê dike carê şeklek derdikevin xwedî em weldata ne multezim in ew ger cara mazot nagihê wan û a wan jî ne bi destê wan û bi rastî wexta jor di mazot bigihê wan û ew texsîriyê nakêne. Nîzamê ê vê nih derket 16 saet mehkê dan û jê pê bi qut kirin li wan mazot. Ne bi destê wan yanî ê jor gi bidin wan û ê dema wan pir bi wê kehrebê bidin milet. Û kehreba din a reîsî ew ya yekcar jî li vir nayê û ê muweldata jî Ê karib multezim bin û hinek henim muldê wan xera dibin û hinek henim mazota wan kêm dibe. Bi xwedê wez'ê kehrebê gelkî xerab. Li vê dekê çi nîzamên kehrebê li vir tên tebiqandin ê muldata? Li vê dekê li cem me yanî ke mehelat in li vê dekê sibaha û êvarî ye. Saet nehê sibaha vê dixin heya duwazdeh êvarî ye. Xwe dibe carna dam re xwe dibe? Hestin e carna xerabûn manayî pir e, carna mazota wan gelkî kêm tê û buhabûn jî qanlik tê din. Yanî gelkî buha kirine 30 dolar tu bihesibî ne ji mehelatê ehya are ne mehelatê ew ê wilo gi heqê wê derxînin. Û bi rastî gelek derketin jî ino em nema karin mehelê xwe vekin, mê mehelê xwe bigirin û li şaria rûniştin û em nema karin timam bikin û gelkî zehmet. Di vî wezî de gelkî zehmet. Si'ir jî zehmet e û qetandina wê jî pir e û dewambûna wan jî hindik e. Ev 30 dolar hûn ser çi qîse empêr didin? Ser empêrekî didin. Her empêrek 30 dolarî digirin. Nîzama 16 saet. Nîzama 16 saet. Yanî îro mukeyîf li cem te yî, kehrebe li cem te yî, kêmanî tê deh empêra bikişînin ku şixulê te bimeşîn. Ev deh empêr mehê 300 dolar. Xêrî kiriya mehelê û xêrî deraibê menî pir û xêrî yanî bernagîn. Yanî heger nîzama 24 saeta bû wê demê çû 56 dolarî. Ew ew çêtir zanin nizam a 24 niza çi qeysî distînin. Ev yek tedarî çawa dike meselen wekî te got kesên meselen rojane bi amil dişixulin rojane dişixulin. Gelkî zehmet e û temambûna wê jî nebû yanî meha ewil kirin meha dudwa çar pênc ro dan û sekinîn. Em nizanin bê çilo wan re temam bikin yanî. Ji bo dermana mesela anakî kehreba qut bibe lê vê dekî te dil dermana naye xerab xerab nabe. Çawa xera nabe yani derece ta heretên me li cem li dermana dibê 25 be. Ser 25 carê te de gelkî li derman tê ji selahiya wê kêm dibe ji fêda wê kêmtir dibe gelek hin xera dibin gelek hin dibê berade 24 saet şegal be ki te de lê neyê qut dibe gelkî te de li dermana tê. Di nava vê germahiya zêde de Meselen li vê dekê xelkên taxa Til Hecer in hem di nava germahiyê de jiyan dikin û kehrebe jî tune yî. Ev yek tedarîk sihî çawa li wan dikin? Xwedê alem mecbûr bûne tedayî di her alî di wan hatî ne ser germê tenê yî û ev germa hanê mecbûr in yanî diqedînin. Diqedînin ser zaroka zehmet e, ser mezina gelkî zehmet e û qedandin. Doktor anakî ez vê vê pirsê bikim bi îtîbar û ev îxtîsasî te ye. Di vê germahiya hanê de û di tundnebûna kehrebê de zêde zarok na nexweşiyên zarokan çi çi derdikevin? Ev haletin me re dîhatin li vê degê cem. Gelek nexweşî li wan derketin bi germê. Gelek nexweşî yanî ishalat pir bûn, virşî pir bûn, sihaya çêbû. Gelkî te'dil zarok hatî li vê nexwe vê germa hanê de. Îca va ez bin qey germe qediya yanî berî ana wa gelkî çêtir bû programê wan. Ma anakî germe qediya ser me jî tê. Yanî hem germe û hem serme jî hewcedarî kehrebê ne. Yanî sibek serme jî bi ser van zaroka diwere û kehrebek tune bi gog xwe li ber sixanakê tiştekî germ bikin. Rast yanî va hûn zanin bê mewdûê kehrebê wilo ye. Ca em dixwazin ji ê ser vî tiştî rûniştî gijmer helekê bibîne bê hela wan çi ye yanî. Daxwazên we çi ne? Niha em ê herin cem aliyên berpirs, em ê herin cem aliyên mesûl. Em ê gilî we û daxwazên we ji war bijin. Daxwazên me gelkî sihal in. Ev kehreba hanê ji me re pir bibe û gi sera wê dakeve munasib be ji firotina me re û ji îşeta me nîvê dekê re gelkî baş be. Ema ser vê serê be û vê buhabûna hanê be gelkî te'del me re tê yanî. Geleka ji wan dikanê xwe girtin ku nema bi me re tê qedandin yanî. Bi rastî dikanê xwe selimandin, dikanê wan ê kirê bûn û kehrebê wan ê kirê nikarîbûn qedandibana ya. Ew çêtir zanin yanî ser milet in ew zan bê wed'ê milet gişî çawa bûye. Gelek spas. Çavê min ehle wesehlen ya hela zatna ehle wesehlen ya. Merheba ji te re. Ser serê min ehla û sehla bû. Çawa yî? Sax be rast canî we sax bin. Dest bikin em te nas bikin? Ez Ebdulselam im, ji Heyê Miftî me, ev mehela min Bayrak di kirê de me. Ewel mehela min derbas bînî got hîn we we kehrebayî heyî cem wî. E gelek spas. Rewşa kehrebê li cem we çawa yî bi şiklekî am? Bi taybetî jî li taxa Miftî gazinan dikin ji kehreba jenetora. Ke miftî te dî a nîzamî tune a giş sedê tê giş muwelde ne. Destpêkayê te dî berî mehkê te dî ew muşkilat çêbû bi esas em bêra buha kirin û şebabê miftî derketin qebûl nekirin. Meha çûnê sera em bêra 6 dolara bû me da teban. Vê mehê ana ketin di duê mehê de sera em bêra heşt kirin 8 dolar. Hinek dan, hinek dibê em nadin, em nizanin vî tişkî ev tişta ye di. Dewama kehrebê em bil adê saet deh tên vedikim kehreba heyî. Ez saet he, saet de do el virim kehreba heyî. Nîro qut dike qut nake em nizanim. Ez saet pênc têm kehreba heyî, saet dehê şevê ez digirim kehreba heyî. He 11 jî ez zanim heyî. Wekî din wela 12 dimîne em nizanim ji bo miro a rastî bêje yanî. Li malê çawa yî kehrebe li cem li malê? Li malê bi Xwedê te dî ema dikare ji bîstê meha çûnê a da nîzama 16 saet qut kirin. Ji bîstê mehê teqrîben qut kirin. Tema em gelek îtîmadê navê mesela taqa şemsiyê li cem heyî bes êvarî em vêdixîn ez zam êvarî heyî saet pênc vêdixînin heya 12 şevê. Di do jî heyî ji di do heya çar Xwedê min şaş neke heyî. Bes ez toqîtayê bi debit nema zanim nîro ji ber taqa şemsiyê li cem heye. Xelk gazinan dikin dibêjin heqê sîstema 16 saeta ji me stendin û piştî ku me da bi bi çend roja vegerandin heşt saeta. Rast e temam te meha çûnê te dî îdara me zatî qerar derxistibûn ino serê vê mehê wê dest pê bike. Hinek molde hene wela ez zanim wek ana a taxa me Ji teqrîben ji bîstê mehê qut kirin. Bîstê mehê yani 11 ro, 12 ro, 10 ro. Ev ez zanim 10 ro serê sedî sed nîzamê heşt saet dabû. We we sîstema a 16 dabû perê xwe. Xwedê yek ji wan ez ê belkî ez tedî malê didin. Nizam danin nedanin bes tedî fetrakê hat ê min çar em bêr kişandibû sed û êm bil adê 110 104 min dida. 130 hezar ji wan xistibû min got 130 hezar nadin ser çi esasê min bêr 26 hezarayî. Çar em bêrêm 104 hezar dikin. Me neda wê çaxê, min ji malê nepirsî bi rastî. Dan nedanin bes vê me hîn me nedayîn. Ya. Gaznê we çi ne ji ji ber vê yekê, ji ber ev pirsgirêkê ku kehrebe yê ku rû dide? Bi Xwedê em hêvî ne ber melneviyê milet bi Xwedê tinebûn ba wan hene yanî. Şixul wek berê nemayî. Êno çavekî bi rehmê bi miletî hebkekî kêm bikin ji alemê re baş e. Em arzanbûnê hebkek ji ji hevala em dixwazin, ji sita ma me, ji îdara me yê zatî ino li vî miletî binerin. Hinek jê bi xwediyê molda bi damîr dişixulin, hinek jê bê damîr dişixulin. Teban ez nikarim ê filan kes û filan kes, em nikarim bi nav bikin. Ez nas nakim teban. Bes gor em ser Facebookê û mewaqia tewasil îctîmaî em dibînin. Gelkî gazineya ji cîna dikin û gazineya dibê na temam e û nîzamî dişixulînin. Em dixwazin belediya me derkevit ser êk Gi navê wan bila bi ser mewaqe tewasil îctîmaî gi muraqebê baş li wan bikin, tecdîdê li wan bikin, te'de li millet nekin. Dinya germ e hîn yani ev meha niha erê em ketin meha payîzî bes germ e. Ha. Erê wan. Saeta te gelekî xweş be. Ser bismamê de la ser serê min saeta we xweş bû mala we hezar carî ava be. Em dixwazin wek elamkî hur hûn bi alîkarî bi millet bikin û dengê millet bigihîn îdara zatî û sultatê menî ser serê min. Belê temaşevanên bernameya Dorbîn piştî me li gilî û gazinên xelkê di derbarê sîstema kehrebeya jenatoran de guhdar kirin. Vê derbê jî min berê xwe daye şaredariya bajarê Hesekê. Niha jî li gel min endamê komîteya jenatoran di şaredariya gela bajarê Hesekê Rêzdar Ebdulkerîm Oso bi min re hazir e zêdetir zanyariyan li ser sedemên Neberdewamkirina sîstema 16 saetan û ji niha û pê ve jî êdî dê ev sîstem ji bo bajarê Hesekê jî bi çi rengî be, gelo wê ev berdewam bike an na û sedemên wê çi ne û dê ji niha û pê ve her em pêrek. Ji bo kehrebeya jenatoran li gorî sîstema heşt saetan û 16 saetan û 24 saetan dê nirxê wan ampêran çi be? Em ê zêdetir zanyariyan ji Rêzdar Ebdulkerîm bigirin. Rêzdar Ebdulkerîm merheba ji te re. Yalo sehlen ser çava. Çawa yî tu baş î? Sax bî yalo sehlen. Baş im. Pirsa me ya destpêkê ew e. Bêtirî xwe taxên Tel Hecer, Miftî û Salihiyê gazina ji vê pirsgirêkê dikin. Dibêjin beriya demekê sîstema kehrebeya janatoran a 16 saetan dest pê kir li vê dêkê. Dibêje li gorî wê me serê em pê radan. Her hinek ji wan dibêjin me deh dolar dane, hinek dibêjin me sîh dolar dane. Yanî li gorî taxan ferq dike. Dibêjin piştî demekê Ew rawestiya ew nîzama 16 saeta û vegeriya 8 saeta lê hîn jî em perê 16 saeta didin. Gelo mişkîle di kû de kê de vê dike? Ew sîstem ew pere ne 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 bi dolara bû 16 saet hebû bi 26 hezara bû. Ew ê mala bûn. Ê ê mala 26 hezar. Ê dikanê tîcarî? Ê dikanê tîcarî ew xwe yî. Ew xwe yî. Vê dawiyê ew ew ê Ê tacir bi hevdor tefiqîn komîna wan ev ev sara ji xwe derxistin ser şeş dolar şeş dolar nîva tefiqîn. Bes ê ê mala heşt saet heye bi 13 hezara û 16 saet 26 Di nêviyê çîkê de 15 ro 16 ro vê xistin gelek ji wan Ev muherikê wan ji muherik ê wan xera bû nekemilandin û vê dawiyê kêmanî gelkî a a a satkop derket ew mazot nema ji wan neeminand. Yani ne ne sûcê wan bû jî û ne sûcê miletê jî. Nas kir çawa. Yani ne sûcê miletê û ne sûcê xwediyê jenatora ye. Sûc vedigere mazot tune ye. Rêveberî mazotê nade xwediyê jenatoran. Mazot bida wan wê wê karê xwe berdewam bikirana. Di vê derê jî wan jî ji xwe re esas danî û ji xwe re umal girtin. Gelek 16 saet ew çawa ji te bêjim yanî nikarîbûn vê xistana 16 saet herkê wan giş etilîn koma pera lê dan ana ca wî mişkile di orta millet de û di orta êm xwediyê welda de xwediyê welda jî dibê di van roja de motorê me lê xist me bi hezarê dolara lê da. Û milet jî dibê heşt saet vê xistiye. Em jî dixwazin gora heqê xwe û pera bistînin. Çê nabû zêde bistînin. Vê dawî ca wek dibê tamîmek derxistin biryarek derxistin got na dibê em ê ji meha a niha em ê qut bikin. Çiqas pere dabin em ê ji meha niha em ê qut bikin. Yanî wan biewidîne. Ew wan biewidîne. Tamam hineka 16 vê xist, 18 vê xist, 17 vê xist, hinka kêmtir vê xist. Gora vê xistina wan wê pera wê wê bistînin ser vî esasî. Niha sîstema heşt saeta heye û 16 saet û 24 saet heye. Nirxê ampera li gorî saetan çiqî ser herê ku? Ana ê me heşt saet heye û 16 heye. Evana vê ruxsatê wan cem min. 13 hezar û a 16 saet 26 hezar. Li gorî wê hûn ampera belav. Tev digerin. Ji niha û pê ve ev sîstema 16 saetan wê gelo wê raweste, wê hîn berdewam bike yanî. Ev ji deh pazar û sekinî bêtir meha dinê de hew 16 17 roja vê xistin û hew sekinî ji wê çaxê sekinî satkop wek dibê a mehruqata ne eminan ji mer. Yanî dema ku biryarek bi vî rengî derket ku kehrebe bibe 16 saet. Baş xwendinek jêr nehat kirin beriya wê çawa wê mazot were dabînkirin, çawa wê derfetên baştir ji bo wan werin dabînkirin ji bo ku ev 16 saet berdewam bike. Ê me ev biryar ji mer ji Satkop hat hat ser esasê û ew ê ji mer gerek têra mehkê yanî hazirî kiribin. Ê vê dawiyê derket 15 16 roja û tişt wek dibêje qut kirin. Niha wê tenê sîstema heşt saetan carek din vegere. Welatî gazinan dikin jî dibêjin yanî tevî a heşt saeta jî heşt saet nagê me. Rojê şeş saet kêmanî digê wan. Di nav ricarna hesebî wek dibêje gorî mazota tê bes zû dine heşt saeta vê dixina. Ana bû heşt saeta vê dixin. Kêm belkî di nav rok di do belkî wilo be bes na. Heşt saeta vê dixin. Ji mehê carkê du caran ev ev. Car na belkî tisadife ew wilo yî. Baş. Yanî niha hûn ji milet re dibêjin li ser ekrana Rojava TV jî sîstema 16 saetan li Hesekê nema. Na nema na. Na. Ev bûye di çend 15 16 roja bû. Jê pê vê sekina Sadkop nema da me. Gelek spas bo te. Ya lo sahlen soçava. Ya hela sahlen. Belê temaşevanên bernameya Dorbîn piştî ku me li gilî û gazinên xelkên guhdar kirin di derbarê ev pirsgirêka han bi taybet pirsgirêka kehrebeya 16 saetan me berê xwe da şaredariya bajarê Hesekê jî. Şaredarî vê ji me re daxuyanî kirin ku ji ber mazota Sîstema 16 saetan nehat dabînkirin ji aliyê Sadkobê ve, ji aliyê sûtemeniyê ve. Ji ber wê ew sîstem heta çend rojan hat karanîn, piştre hat rawestandin û ji niha şûn ve ew sîstem êdî carekê din nakeve meriyetê de di nava bajarê Hesekê de. Ji ber ku mazot tune ye, derfet tune ne ku ew sîstema 16 saetan hîn li bajarê Hesekê berdewam bike. Lê dibêje tenê sîstema heşt saetan kerebe wê dubare bike. Ji xwe di nava vê bernameya xwe ya dorbîn de jî me bal kişand ser vê dikê jî hem pirsgirêk çi ye û sedemên wê çi ne. Çareserî jî mixabin nehat dîtin ji ber ku ew derfe tune ne, sûtemenî mazot tune ye ku ew sîstema 16 saetan dubare bike. Temaşevanên me li vê derê jî em gihiştin dawiya xeleka xwe ya dorbîn ya vê hefteyê heta xelekekê din bimînin şad û bextewar.